Êvar baş Kurdistanên hêja. Xwişk û biran îro di nav hinek xwepêşandanên Kurdan de slogana sereke ya dihête bikaranîn ew jî terorîst Erdogan. Ji xwe sloganên sereke yên ku îro diviyabû ji alî hemû xwepêşandanên Kurdan hatibane bikaranîn ew jî terorîst Tirkiye yan jî dewleta dagirker ya Tirk. Lê mixabin ev her du sloganên henê hêdî hêdî yê dihêne qedexekirin qedexekirin di nav xwepêşandanên Kurdan de û bi taybet jî li Ewropa. Di nav xwepêşandanan de dibêjin dewleta Tirk ne terorîst e, miletê Tirk ne terorîst e, miletê Tirk ne dijminê Kurda ye, miletê Kurd û Tirk biran e, dijminê Kurdan tenê Erdogan e, tenê Erdogan e êrişkarê Kurdistanê, tenê Erdogan e mirovxwar û tecawizkar û xwînxwar. Çawa dibe kêşeya netewa Kurd, kêşa Kurdistanê, kêşa dagirkirina li ser xaka Kurdistanê ya sedan salan hûn bi take kesekî ve girê bidin. Hûn tenê bi Erdoganê bênamûsê tecawizkarê xwînxwar ve girê bidin. Erdogan tenê yek ji neviyên Osmaniyên tecawizkarên mirovxwarên ê xwînxwar e. Îro ji perlemanê Tirkiye bigire, ji hêzên wan bigire, rêxistinên wan, dezgehên wan, xwendkarên wan, mamostayên wan, rewşenbîr, hunermend, nivîskar, medya wan, tîmên futbolê, oldar, ne oldar, şêx û melayên wan, mizgeftên wan, çep û rastên wan hemû bi hev re bi yek deng, bi yek dil, bi yek armanc gotin. Berê bo belê bo êrişkirina li ser xaka Kurdistanê, belê bo dagirkirina Rojavayê Kurdistanê, belê bo kuştina zarokên Kurdan, belê bo talankirina malên Kurdan, belê bo tecawizkirina miletê Kurd, belê bo koçberkirina miletê Kurd. Bi çi şêweyî hûn kêşa Kurd tenê bi bi Erdoganê bênamûs ve girêdidin? Eger kêşa Kurdistanê tenê Erdogan be em diçin Erdoganî parçe parçe dikin. Erê wî demî kêşa Kurdistanê çareser dibe. Ji xwe ew peyvên ku hûn dibêjin Kurd û Tirk bira ne ew ne peyvên we ne jî ew peyvên Erdoganî ne, peyvên MHP'ê ne yê CHP'ê ne, yên cendirma ne, yên wî qonsolên Konsolê Tirk yê ku îro li Hewlêrê gotî Tirk û Kurd bira ne, em tenê êrişî terorîsta dikin. Ey Kurdno, ew terorîstên ku îro Tirk dibêjin ew dayika te ye, ew xwişka te ye, ew birayê te ye, ew babê te ye, ew xaka te ye, ew şeref û namûsa te tu çawa wan peyvin sextekar kar tînî? Tu çawa miletê xwe dixapînî bi van gotinên sextekar? Erê komkujiya Agirî, Dersimê, zîndaniyên Amedê, îro hemû zîndaniyên Tirkiyê ev sedan sal e tejîne ji Kurdan, me hemû Erdoganî kirin. Hemû miletê Tirk terorîst e, dewleta Tirk terorîst e. Divê îro hûn bi rêk û pêkî bi zelalî ji miletên dinyayê re bêjin em kî ne, ew kî ne. Netewa Kurd kî ye, Kurdistan çi ye û dagîrker kî ne? Eger hûn vê yekê nikarin bikin, malên xwe.